Mamoste Mustafa yanî li vê derê Eldar Xelîl tometê arastê aneke se dikê dibêje ji ber va tomete em bi diyalogê em bi aneke se re nakin û aneke se rij li ser diyalogê. Ji ber çi Eldar Xelîl li vê derê PYD bi giştî bi eşkere nabêje ez diyalogê nakim bê arastekirina tometa ji ber ku kondine xuyakirin ji destpêkê ve ew naxwaze ev diyalog bi ser bikevê. Belê rêz û silav bo te û karmendê RT û mêvanê te û hemû temaşevanan. Bi rastî yanî tiştekî êdî çewtî seyr e yanî êdî em fehêl dikin ku li ser vê mewdueyê deng kin ji ber yanî rengê yanî vê diyaloga hanê ji roja pêşê ve xuyayî bû. Ez jî wek birader dibêjim yanî ev partiya hanê fêrî hevbeşê û fêrî hevrêzanê û tiştekî wilo nebûye caran bi tu alîkî re neketê pêwendîkî rast û ceddî ku dikaribin wezekî siyasî nû ava bikin ji bo têkeve xizmeta pirsa kurdî. Bi qenaetê min yanî ev partî yanî biryarê wê ne xwecehê ne jem wê ye biryar ya Qendîl e. Qendîl yanî me sedê cara gotiye ev partiya hanê ne ji laşê kurdayetî ye ne ji laşê tevgera siyasî kurdî ye. Madem waye yanî çima em nizanin xwe qane bikin çima em nikarin fêm bikin Ku no ev partiya hanê ne ji berjewendiyê wê ye bi partiyên siyasî Kurdî re ya bi Encûmena Nîştimanî Kurdî re têkeve pêwendiyan û karibin bi hev re yanî wezekî nuh ava bikin. Ji ber tu berjewendiyê wan nîne. Destê dijmin li wan heye. Kîja partî ji wan nake Mamoste Mistefa? PKK mebesta te Qendîl yan jî PYD ne partiyeke Kurdî ye û ne ji laşekî Kurdî durist. Na ez qest dikim pkk lakin PYD mixabin heta rojî îro jî ti carî xwe nedîtê ku ne parçak ji pkk ye. Ême wextê ez deng dikim yanî ez vê yanî çi qesed be çi PYD be yanî ev hemû dezgehê wan tiştê wan Ez karim navekî mezin lê bikim di bin siya pkk de. Biryar û siyaset û birêvebirinê karan hemû îrada pkk ye. Pkk îro naxwaze na ez tişkî bêjim. Yanî diyalogekî kurdî wek ku nav lê hate kirin, diyalogekî kurdî kurdî ji bo wez'ê kurd baş bibe gelo Berjewendê Êran, Tirkî, Sûrî, Iraq lê heye ku tişkî wa bibe. Yanî çima em nikarin xwe li ber tiştên siyasî xin û em jê fêm bikin ino ev îmkan jê re nîne bi ser keve. Baş e, baş e pirsek di vir de ye mamoste, mamoste Mistefa li vê dirê bes dixwazim vê dirê te bibirim. Tevî ku hûn vek qet tişta dizanin 100%. Ene kesa heta weke îro jî dibêje ez rişdim li ser berdewambûna danûstandina. Belê. Belê. Na na mamoste yanî tiştek heye ji bo gelê me. Ez jî dibêjim heko diyalogekî cidî hebe bi ser bikeve ji bo gelê Kurd baş e. Ez dixwazim hebe û ez dixwazim bi ser keve. Lê ez dibêjim wek siyaset em fêm bikin ev diyalog wiha bi ser nakeve. Yanî ne zemîn jê re hatiye avakirin, ne tu biryarê siyasî jê re heye. Tevî ku hinek prêsa Emrîkî carê pêşê hebû wan jî dev jê berdaye. Bi qenaetê min ew îmkan nîne. Encûmena Nîştimanî Kurdî çi partiyên me yê siyasî ku xwe di hundir projeyekî netewî Kurdî de dibîne, divê destê wan bike hevdu ji xwe re yanî bi rengekî nû lêvegerekê bikin ka çî dîn tê xwestin, çi îmkan heye ji bo wez'ê Kurd baş bibe, divê em li îro li wê bişixulin bi rastî. Mamoste Mistefa li vê derêmê dê bên li ser hemahengiya navbera PYD û rijêma Esed û amadekariya xwe dê ji hemû tiştekî re PYD û QSD ta ku bes rijêm danpêdanekê bi wan bike. Yek yan yek ji gotina li Derxelîl bije eger rijêm 500 ji dahatên neftê bide me em ê tevaya nefta deverê radestî dahatên deverê radestî rejêma Esed bikin. Ev yek dixwazim şirovata li ser operasyona leşkerî ya Tirkiye bizan bim. Eger heye were encamdan rêkeftina sêalî ya ku li Medrîd de hatî imzekirin navbera Swêd û Finlanda û Tirkiye de heta çi radeyekê bandorê li ser pêşveçûnên Sûriyê bike gelo wê rêgir bê ew rêketin ji bo operasyona Tirkiye yan jî rêxweşker bê. Kerem ke. Yanî ez ê ji dawî bawer mekê bawerim Tirkî heku jê bê şewqa kesk jê re hebe yanî taybetî heku muwafiqa Emrîkî û Rûsî ji bo operasyonekî nuh ya Tirkî dijî Rojavayê Kurdistanê hebe wê bike. Tirk her lehze dixwaze bike. Tirk dixwaze wed'ê başûrê Sûrî bakurê Sûrî hemûyî yanî jê were wê têxe bin destê xwe. Ji ber berjewendî wê siyasî wek ku bi rengekî stratejî tu lê binêrî ji bo misteqbelê Sûriyê, ji bo çareseriya misteqbel heke ji bo wet'ê Sûriyê çêbibe. Yanî Tirkî amilekî esasî ye di herêma navîn de. Ez dibêm yanî Tirkî gor qenaetê min, gor ez fêm dikim tu operasyonên Tirkî ji na heya demekî li ber çavan nîne. Lê wê tehdîdatê wê her tim hebe, eva jî bîtir ji mesleha yanî PYD wa ye, QSD ye ku bîtir bi aliyê rejîm ve biçin. Na tiştê ku tê gotin îtîfaqiya di bin re va doh jî dihat gotin ku danûstandinek heye nabêna wan û rejîm de xuya ye vê carê hinkî ji berê cidîtir e wê bigin hinek tefahumat. Eva PYD yanî dixwaze bi hiceta ino xwe ji operasyona Tirkiyê xelas dike, ji alî dîn rejîm jî ji vê meseleyê îstîfade dike wan bîtir bi alî xwe ve dibe. Navbênkariya Rûsî jî di vê meseleyê de heye. Lê yanî ev çîrok gişî di hevdu ku mero girê de bi rastî yanî çima Tirkiye we operasyona bike berî niha li Efrîn, dûra Serêkanê, dûra li Tirbê Spî yanî bibûre li Girê Spî yanî çima ev tiştane çêdibin kî dibe sebeb kî wê zerîa hanê dide Tirkî ku ev tiştane çêbibin. Bi bawerê min yanî ew saloxanên xelet, ew teserufatên xelet, ew karên xelet ji aliyê pkk, PYD, ji aliyê wê mecmueyê hemû bi hev re dihêle ku Tirkî têkeve şiyarîkî nû û xwe bibîne no yanî bi qenaetê min heko ez kûr yanî lê binêrim Tirkî ne ji bo Lutfirsê ji ber fişekek tenê ji aliyê Rojava bi aliyê Tirkiyê ve neçûye. Bes Tirkiye hucetê ji xwe re dibîne, evina jî wê hucetê didin ji bo ku wet'ê Kurd xera bike, ji bo ku têkeve Rojavayê Kurdistanê. Ji ber hemû îdara ku çi bê ew îdare, îdarakî bes lî enî navê xwe Kurdî ye, li cem Tirkiyê nayê qebûlkirin. Fe ez dibêjim yanî wed'ekî li hevketî ye ji hev zû zû safî jî nabe lê bîtir wê çûna. Mamosta Mistefa li vê derê tu niha weke serkirdeyekî Kurd rêveberiya PYD'ê bi rêveberiyeke Kurdî weke te daye naskirin. Çawa ez baş tê negihiştim? Niha te got ku li Sûriyê rêveberiyeke Kurdî heye. Yanî li gorî mefhûmê te an ku naskirina te PYD rêveberiya wê rêveberiyeke Kurdî ye û ji bo Kurdan xizmetê dike? Na, ez dibêm Tirkî wilo lê dinêre. Ne ez dibêjim ez zelal dikim. Tirkî wilo lê dinêre. Dihesibîne îdarakî Kurdî heye. Madem îdarakî Kurdî heye, ew heta niha jî li cem wan tê gotin, Başûrê Kurdistanê ew rengê ku pêşê hate avakirin û dijî wê baş sekinîn lê dewra Emrîkî xurt bû wê çaxê ew ew qedexe kirin ku karibin tişkî dijî Başûr bikin. Lê îro li cem wan e tevî Başûr gelek girîng e di warê aborî de, di warê siyasî de, di war di gelek warên ku Tirkî jî îro jê îstîfade dike lê tevî wê jî ne bi wê ne şîrîn e, wê ne xweş e. Ji bo wilo ez bêm yanî Rojavayê Kurdistanê herêmekî gelek zengîn e. Ku em bidin ber çavê xwe bibûre yanî welew deqakê ez zêde ew bikim. Yanî aboriya Rojavayê Kurdistanê gelekî xurt e. Yanî Sûrî hemû yanî li ser wê xwedî dibe. Pîtrola wêna hemû ê Rojavayê Kurdistanê ye. Tu ji kîja warî va warî Rojavayê Kurdistanê gelek girîng e. Yanî hetanî behrê diçe va eva li ber Tirkiyê yanî terefek kurdî bê hetanî li cem min û te ne meqbûl bes li cem wêna dike hicetek dest xwe da ev terefê hanê dibe sebeba ku Tirk her carî tedexulî Rojavayê Kurdistan bike. Baş. Mamoste Mistefa Dawîn pirsyar arasteyî te bikim. Bi nerîna te bes bi kurtî bersiva min de. Bi nerîna te sînaryoyê pêşbînîkirî ji deverê re bi giştî çi ye? Ez dibêm hinekî yanî girêdaye teban stratejîya dewletên mezin ve. Nizanim ka mero çawa karibe welew hinekî bi kurtî jî ez dibêjim îro Emrîkî hinekî meşgûl in bi Muhît el Hadî bi balê Sîn û wat miskana bi muhawela yanî peymana nûh li wir bên avakirin. Herba Ukrayna zû zû bi serî nabe mimkun e biçe salek dudî dî jî mero nizane mimkun e demehê dî bijî bes ev çîrok mirok gişî hinekî muadelatê siyasî dunya de li hev qelibî. Yanî Tirkiye dixwaze îstîsmar bike ve mesela li mesleha xwe. Ez dibêm yanî ew rê wê jê re tune be û weda dike wilo bibîne heya demekê jî ku wero mero karê nas bike heya demekê wê wilo bibîne lê ne mana xwe no ew tehdîdat wê bisekinin. Tehdîdatê Tirkiye wê roj roj hebine ji bo ku cewê Rojavayê Kurdistanê dûm ne li ser xwe be ne di rehetiyê de be ji bo xelkê wê bira çola bikevin. Ev jî yanî berjewendiyê gelek etraf in ku xortên Kurd ji welê derkevin. Ez bêm yanî bîtir yanî wê peyada wan bi aliyê rejîm ve biçin. Tu şerê giran niha nînin lê heko bibe li Şehba û ew e piştî ku îcaza jê re hebe roj rojhilatî Fera dikeve xeterê.